Diyar e çarçovê wan gorankariyê ku di nav Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan de hatiye kirinê bi xaseten li malbendêt Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan evro bendeş wekî berpirsê malbenda çarê rêxistina Dihokê hatime destnîşankirdin û kak Arasîş diçîte berpirsê malbenda Mûsil bî. Lêre de diyar e erkê me ew e em hemî pêk ve hatîne êre bi ewey xizmeteka zêdetir a xelkê Badînan û kadirê Yekêtî bizzat lêre bikeyn. Dawa li kadir û leengir û dost û hevalêt xwe dikeyn lêre piştîwan û hawkarêt me bin bi ewey em îj bişên xizmeteka wan baştir bikeyn. Û hîviya serkeftinê ji bo kak Aras dixwazim ke di postê nû de wekû berpirsê malbendê heftê Neynewa hatiye destnîşankirdin.